Îna pênc salan di pênc mehan de bi dawî hat. Ji van pênc mehan jî bi tenê sê meh bi saxî bi hev re qedandin. Mîna dehên hezaran, xwestin ji pênc salên şerên reş yên Sûriyê ber bi bihuşta ku bi nav dikin birevin. Lê plana wan di şahîna Nemsayê de bi dawî hat ku heya îro çîrokên wê berdewam in û têne bihîstin. Her du rehmetî ji xelkê gundê Tenûzê ne li ser bajarokê Girê Spî ne. Hezkirinek navbera wî û keça amê wî li vana de hebû. Sûyekî mihê pêncan 2015 zewaca xwe kirin. Muhennedê sîh salî û Lîvana 20 salî zava û bûkên neh bûn. Digel destpêkirina jiyana hevseriya nû, xwestin jiyaneke dûr ji bûyer û rewşa awarte û tevlîhev bijîn. Biryara seferê dan, malbata her du aliyan her çend ji vê biryarê dûdil bûn, lê her du rişt bûn li ser biryara xwe. Bi hev re karîbûn dînbûna ava îcayê derbas bikin û xwe bigihînne Yûnanistanê, lê karwana hêviya wan li ser sînorê navbera Nêmsa û Hingarya de bi dawî hat. Cara talî ku dengê wan hate kirin 25ê meha heşta bû. Berî bûyera dîtina barhilgira tije term bi du rojan. Xwedê wî kes li vê derê tune ne. Bavê wî telefona min kir got wê her du termê wan bi ser nêvî te were tê werbigirê ye ji bo ji me re bînî ser sînor. Muhenned nas dikim yanî belkî zêdetirî 10 sal bûn wî nas dikim. Gava hîn sêfî neha bû pişt re bekelorê pê re hat zangoyê Helebê edeba erebî xwend û şer çêbû ew bû zango temam nekir yanî. Oxirkirina Muhenned û Lîvana bi hev re nîşaneke din bû ya dilsoziya evîna wan. Her çend e ku ev çûna wa ya bi hev re dê xemgîniya malbatên her duka bêhtir bike. Niha ew dîsan bi hev re hatin, lê vê carê bêdeng û bêreng. Malbat çawa mal avayî li wan kir bi hêsr û girî, her wisa pêşwaziya wan dikin bû ku zava vegeriyan. Lê vê carê malbata wan nehazir e. Li rojava li hêviya wanan. Ji îro şûnda nema li hêviya wê yekê dimînin ku dengê wan bibihîzin û ji wan re bêjin em van e. Em winda bûbûn lê em niha bi xêr in. Bendewariya nêzî sê mehan qut bû. Rengîn Şero, Rûdaw, Hewlêr.